Ji ber ku hêjta hikûmeta Iraqê diyar nekiriye dê çend ji germê ev saleyê cotyarên Herêma Kurdistanê wergire, deriyên sayluyan girtîne. Rêveberê sayluya Zaxo dibêje, li benda rênmayên Wezareta Bazirganiya Iraqê ne. Divê biryarê bide dê çend dê wergirî çend genim heta piştra biryar li ser vekirina deriyê sayluyan jî bê dayîn. Nîwar Sindî cutyarekê Zaxo ye, 3000 donim bi genim çand bûn ev sale. Yê dirî nehiştiye di nav barhelgiran de maye ve û divê kirêya rojaneya balhergiran jî bidete. Ev di demekê de ye proseya wergirtina genim li parêzgehên din yên Iraqê berdewam e, çiqas genim hebe werdigire û hewlên hikûmeta Herêma Kurdistanê jî bo vê mebesta wergirtina hemî genimê Cûtyarên Herêma Kurdistanê ji aliyê Iraqê ve berdewam in bi awayekî ku cudahî di navbera cûtyarên Herêma Kurdistanê û yên parêzgehên din yên Iraq û yên Iraqê naverast û başûr neyête kirin. Wernegirtina berhemê genimî barê cotkaran giran kiriye. Digel destpêkirina werzî, cotkaran dest bi dirînê kiriye û Berhemê salê jî baş e. Lê girtîmana dergehên sayluwan û wernegirtina berhemê wan bargiranî ji bo wan dirust kiriye û xerciyeka zêde û zerer û ziyan jî bi dîv da. Heta vê gavê em her roj gazda xwe dikin dergehê sawlê boş nabe nave bit. Ev e 20 roj e em ê germî dirîn û em ê vala dikin. Ser me mesrefa hemî vê gavê em her qelabê digerin em 200 dolara dinê heta bo me ji ber de rasî dikêşta sahê û û em amila digerin me sîfeyê girtî me herestê deyê dênay newêrê û. 3000 donim me çandî û bargiraniyeka mezin hikûmeta Iraqê ya xistî ser me em ê vala dikin parey lê didin. Û em ê siyara rojane pareyê çin ser kiriya wan a. Ev ez bo eke me yê dagirtîn. Siyare hemî dagirtîne hemî di rawestayîne hînê dibînin. Peywest bi çareseriya babetî ve Sayluwan di Herêma Kurdistanê amadekarî kirîne. Lê tanoke jî rêjeya destnîşankirî bo wergirtina berhemê genimî li Herêma Kurdistanê nehatiye diyarkirin û kêşe, helawîstî û Çav li Wezareta Bazirganiya Iraqê mayîne. A milkeçin biryarê Wezareta Bazirganiya Federal Bexda hêşta çi bo me nehatiye ka bi wergirtinê genimê û çi ew xella yan hiseya wî bête destnîşankirin bo Kurdistanê giştî hêşta çi bo me nehatiye. Her Deqekî ji bo me bêt me hemî amadekariyeke. Pêşbîniya 60,000 tanên berhemê genimî bo ev sale li Zaxo tê kirin. Sayloya Zaxo jî şiyanên wergirtina 3000 tanan hene û salane Bexda jî di navbera 25 ta 3000 tanan Behra wergirtinê bi vê deverê dide. Di demekê de ku nêzîk 20 rojan e dergehên sayloan li başûr û naverastê Iraqê hatine vekirin û cotkarên wan berhemên xwe radest dikin, lê hêşta jî li Herêma Kurdistanê dergehên sayloan girtî mane û berhemê renca salekê ya cotkaran jî di nav tirimbêlan de û li ser erd û bargiranî. Îslam Yusuf Kurdistan 24 Zaxo. Vê rewş û bendewariya cutiyar tê de derbas dibin em ê zêdetir gotûbêj bikin bi mêvandariya rêzdar Xalid Bîbo rêveberê Sayluya Şêxan li gel me ye. Kak Xalid dem baş û spas bo amadebûna we. Cutiyar li bendê ne bizanin kengî dê deriyê Sayluyan hête vekirin. Hûn çaverê dikin kengî ev biryar bête dan? Belê demê we baş û demê hemû bînerên Kurdistan TV û cotyarêt me yê dixweş TV îşallah cotyarêt me mizgîniyê dixêrê dê genê îşallah demekî nêzîk dergehê Sayloa dê ête vekirin piştî seredana cenabê Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê seredana Dewlet Reîs Wezarayê Iraqê kirî û ew şik êk ji wan xala bû li ser mêzey danay bo guftûgo kirin sebaret wergirtina germê cotyarêt herêmê. Belê werzê dirûna germî dest pê kiriye li hemû seranserî Herêma Kurdistanê û dergehê sayloya li seranserî Iraqê hatiye vekirin û hemû sayloyê di Iraqê hatîne vekirine bi tinê dergehê sayloyê di Herêma Kurdistanê ta niho nehatîne. Vekirina eveşê kartîkirineka mezin li cotyarê me dêket wek derûnî jî û wek jî heyrî me yê nizanit çend germê xwe biket. Bidirût en cî nîne lê vala ket. En jî heke bidirût timbêlê di barhilger biket xerciyeka mezin dê lê serif ket. Heke bigihişte malê jî ew cî ew ew sehne nînin lê vala ket û heke pêli şik metirsiya agirî wan şik ew şik Gelek ya xetera li ser pûş û pelexî bo ev sal e. Me wek Sayloa êt Herêma Kurdistanê û her wek Rêveberiya Sayloa Şêxan ji me amadekariyêt xwe kirîne pêşwext û Hikûmeta Herêmê jik her pêşwext berheviyêt xwe kirin û danûstandin li gel wezaretêt peywendîdarêt Hikûmeta Iraqa Federal kirin ya Wezareta Çandinê û Wezareta Bazirganî û şandêt corecor hinartin bo Bexdayê bi rêka nîneratiya me li Bexdayê û bi serperiştiya wezîra wezîra çandina herêmê jî û heta noka çû bo me diyar nebûwa ka dê kengî dergehê Seylo ête vekirin û ew rêja genmê cotyarêt herêmê ka dê çendê werkirîn cotyarêt xwe nehatiye diyarkirin. Kak Xalid, Rêveberê Kuştûkala Devera we Şêxanê jî yek ji nûnerên wê şandê bû ku te amaje pê kirî ku çûbûne Bexda. Li gorî agahiyê te û peywendiyên te li gel wan, dibe ku kengî ev pirse bê te yek alîkirin û dibe çend genim bê wergirtin ev sale? Bibore ne Wekîlê Wezareta Bazirganî Seydayê Kerîm Silêman li gel şandê wezariyê Dumahîkê seredana Bexda kiribû û li dîf ragihandinê wan ew dixweşbînin ku nêzîk îşala ew biryara ku berztirîn rêja wergirtina germî dê ête dan heta lijna 57 biryarê bidet bo Wezareta Bazirganiya Iraqê îşala ev gîro bîne dê di berjewendiya cotyarê me da bit. Rast e dê gîro bû belê dê di berjewendiya wan da bit ku berztirîn rêja germî wergirin li beramber sala par ku berawird sala par. Sala par rêjeke geleke kêm dabû cotyarê me û xibneke mezin û xedreke mezin cotyarê herêmê hatibû kirin û gelek wek tê dergehê Sayloa hatiye girtin, genmê gelek berhemê wan nav destê wan de me û hikûmeta herêmê li ser şanê dixwe, li ser milê dixwe ew ew genme ji cotyare hilgirt bi nirxekî kuncey fîsebîl ew cotyarê me yê herêmê zerermend nebit. Kak Xalid, nûke ku proseya dirîna genim berdewam diketin, li devera we li Şêxan ew barhelgirên pirî genim bûne û li bendêne Saylû bête vekirin, li bendêne li ber deriyê Saylûyê rêz bûne, çiqas barhelgirin eger hatine wêr amade ne? Wala barhilgirtin gelek yanî heke me hêla be noke sira yimkin 5-6 kîlometre dirêj bû bes ev sala me sîstemekî nû bo wergirtina germiyê wergirtî bi rêka qaymiqamiya Şêxan û rêveberê çandinê Çi ye ew sîstem bi çi awayî ye wergirtin? Doke wî Ew sîstema me we gotî kes tu cot me wek asankariyek bo cotyarê xwe kiriye û hiviya me ew me û daxwaza me ew e ji cotyarêt me yanî ku pabend bin bi vî sîstemî ku me par ji ki bi cih înabû me cêbecê kiribû ku sire dê li rêveberiyê çandinê ête nivîsîn tomarkirin û bi rêka qaymiqamiya qeza Şêxan her sê rêveberiyê çandinê her sê qeza Şêxan û Ekrê û Berdereşê Çeng û cotyarê di sinûrê di her sê qezaya germê xwe radestî Seyloa Şêxan dikin. Ew rêveberîne dê sirê nivîsin û ew nivî ew plîstekê dê dene Seyloa Şêxan li dîf şiyanê wergirtina germî yê di Seyloa Şêxan 120 seyare bin 140 seyare bin ew rojane dê em daxwaz keyn ji wan listê û ew ê listê dê bo me hinêrin û daî naket cotyarê di me germî di barhilgira de sirê rawistin û barekî giran ku xerciyeke mezin dê lê çitin û demekî dirêj dê di sirê jî de mînin. Weke vî sîstemî cêbecê bikin îşala dê asankariyeke baş bo cotyara yête kirin. Belê kak Xalid bes niha hin cotyar hene germê xwe dirîne û kirîne nav barhelgiran de. Ê baş ew barhelgir kî ve diçin? Wellahî cotyarî heyrî me nizane çî biket. Mana min gote te nizan te bidirût vêt em ber hili girê ket em bete cî. Cî şik ne sahê tijî bûyîn. Ber derê malayê tijî bûyî. Ser cadayê tijî genim bûyî. Ev e nêzîkî deh roja. Prosa dirûna genimî dest pê kirî, weke dergehê sayloa nête vekirin, îhtiyadî dê ew genime mînit di barhilgira de û dê bite bargiraniyek jî bo cotyarî ku kulfeke mezin lê mezê xit. Ev sala ev sala genimê devera we tê pêşbînîkirin berhem hat be çend e li Şêxan? Wellahî wek raportê Rêveberiyê Çandinê bi tirs 409,000 donemê erdî li sinûrê her sê qezayê me Şêxan û Ekrê û Berdereşê hatiye çandin bi genimî û pêşbînî tête kirin ew genimê tête berhem înan çeng û maşallah Xwedê ev sala keremeteke kirî û rêja baran barînê ye baş û berhemê cotyara jî dê gelekî baş bitin wekû diyar dê bi tirs 200,000 tenê genimî li van sinûrê her sê qeza ête berhem înan Belê me bi tinê wek Saylo Eşêxen şiyanê 107,000 tenê genimî heyne, 60,000 li Benzata û 30 li Benagira û em şeyn heke pêtivî bû nêzîkî 17,000 tenê genimî kogeh keyn li Gurepana êtne nîzamî. Baş e, proseya dûrîna genim çavare diken vî hemî genimê te amaje pê kirî kengî bi dawî bêtin li sinûrê Şêxan kak Xalid? Wela proste dêya berdewam bit ya dirûna genimî çengu hindek devera genim hêşta yanî nedirûtiye hindek gund e çengu heta berî çend roja şik maşala baran dibarî û genim hêşta hindek dera negeştiye astê dirûnê ya îşala dê proseya berdewam bit ez bawer kam heta 10-15 rojî dî jî dê proseya dirûnê ya berdewam bit li devera Şêxan û Ekrê û Berdereşê. Rêveberê Sayliya Şêxan Rêzdar Xalid Bîbo ji Şêxan li gel me bûyî gelek spas bi we dem baş.